İstanbul'e jariye şaraderiya Kadıköy'e festivala plakan ya heştemin hateli darxistin. Gelle qeydin herimi û biyanî li vê derê hatin destnîşankirin û firotin. Di nav vanan da plakên Kurdî ku yek ji van li ser wî bi Fransî ji stranên hezkirinê yên Kurdistanê muzîka gelêrî nivîsîbû bala hezkiriyên plakan kişan. Plaka yekemîn 144 sal berê li Amerîkayê ji aliyê Thomas Edison ve hate îcat kirin. Lê paşê belavî dünyayê bû. Di salên 1900 da li Stenbolê tomarkirina plakan dest pê kir û li vê derê yekemîn plaka Kurdî jî di sala 1965 da li ûn kapaniyê ya dengbêj Mahmud Kızıl ku bi navê Cembelî Lorî derketibû. Türkçe plağımız Fransa'da basılmış. Ne yazık ki ev plaka meya Kurdî li Fransayê hatiye çapkirin. Mixabin di welatê me da demekê dirêj stranê Kurdî qedexe bûn. Ji ber vî jî pirkên plak hatine çapkirin û ev jî hatine bervekirin û qedexekirin. Ji ber vî jî plakên Kurdî ku di destê me danê pirê wan derî welat hatine çapkirin. Plakên şivanperver jî yek ji wan in. Di festivalê da ji Michael Jackson heta Barış Manço, ji Aynur Doğan heta Neşet Ertaş bi sedan plak hatin destnîşankirin. Her hezkiriyên plakan jî li gorî dilê xwe plak kirin. Küçük bir pick-up'ım var hani gene başlangıç seviyesine. Pick-up'eka min biçûk heye. Heya ji min te ez muzîka li ser plakan guhtar dikim. Di vê festivalê de jî ez geriyam û min li gor dilê xwe plak dîtin. Ji ber vî jî pir kêfxweşim. Dema teknoloji pêşket plak jî bûn CD. Lê êdî CD jî kevin bûn. Ana dêl wan ve platformên muzîkê yên taybet dest pê kirin. Lê dîsa jî hezkiriyên plakan xilas nabin. Bir yandan dijitalleşme tabii ki Teknoloji her çi qas pêş bikeve jî lê mirov bi şeklekê bi diroka xwe ve girêdayî ye. Îro li her derê pêkanê ku herkes xwe bi avayekî asayî bigihîne muzîkê. Li ev plak ji bo gelek û darvanan bêtir hêjî rakeştirke. Buya min teknolojî dijî dirok an jî geleriyê nîne. Teknoloji her çiqas pêş bikeve jî lê dîroka mirova her gav li ser mirov bandoreka nostaljîk vedide. Ana ev plakên ku li vê derê tên destnîşankirin jî wek ciyekî asarî ku dîrok tê da diherike li ser hestê muzîkjenan xwe diyar dike. Eyüp Demir, Dengê Amerika, İstanbul.